Disa xwe sualek işte. Ehlen sehlen. Duxtê firmana Ermeniya da. Erê. Ya Süryaniya da. Erê. وکە تشتێک من بیست یا جاری دیا مێرێ می وات گوت فرمانی دەنها خەڵکی هەر کەسکی عەشیرێکی چون وات کوشتن نها مەشەم و کەوا کوشتیە نەکوشتیە دوێ ئەز بێزانمە. Tiştê ez pê hisa heme ji min re hatiye gotin mêrkê şemokê xwîn ji însanekî Siryanî û Ermenî neanîne netkuştine. Himayeta wat kirin, Erê. xwe dehlandin, veşartin. Şivanekî malem radê xelef hebû bapîrê bavê me wa zaroka. Şivanekî wa hebû li ber pezê wa bû wexta bû firman miradê xelef ew şivanê xwe bir veşart. Xelkê gerand gotin gola miradê xelef şivanê xwe kuştiye. û di vir de kuştiya û di vir re kuştiya bû dengênî gola şivanê xwe kuştiya piştî firman betal bû alem derkat hew kuştin çêbû alem tev çû hat rojekê meyzandin ve şivanê xwe anî. Xelkê got mirado tu ev şivanê xwe birbû kûdê me nas ez te kuştiya. Got me ez ê çilo kujim. Ez ê çilo kujim me çi ji min kiriye heta ez bikujim. Walem birbû çaleke li filan derê bû çaleke vala yê avê. Erê. Xetê li basaqê. Erê. Got çolê bû çalek, got hêdîkan birbû kirbû wê çalê da. Wala. û min xwarinka wî jê re dibir û li ber pêz bûm dorayî bûm diçûm û dihatim sewakê xwe çêran heta firman betal bû û vam derxistim an. Dibê heta carna amê wa behs kir. Got dibakirina wa mal navê diho bû. Digot mala dihwê çalê. Navê wa wilo dibakirin wek niha li vê dirê meselen bi nav nadibakin hinaka Erê. mala filan kes filan navî li watên. Got navê wa bûbû mala dihwê çalê. Erê. û şemoka yekî şemokî fileh nekuştin. Erê. Nekuştin. Me diya mêrê me wexta bavê Emer anî çiqa kuştin ser. Ji navla pê wa derxist kuştin û heta Mana وقت بيجن بابي معمر سر واجي هات كشتن. Erê wala ji xwe bavê Emer ser xalê bavê me hate kuştin. Erê. Erê wala. Çima çû ji wastan û anî kuştin. Erê. Erê wala. Na برایê tenê bû برایê diya Ew me. tenê bû birakê ew tenê bû. Aa. Sê xwe hebûn û ew bira. Çû ji wastan. A çû ji wasta çûçik bû. Got em çûn rojekê bavê min û diya min got em ji xwe re dimeşîn çûn got me mêza vel hewşekê û yê firaxa dişûyê. Wala. Wî firaxa dişûyê diya mêre me çavlê dikê dibînê dibêjê Emer û Xwedê vêha birayê min e. Bê tu ji ku nas dikê rebenê. Ji ku birayê te bê wallah ev birayê min e. Bê got birayê te bê ekîd dizanî bê birayê te ya mê bin. Dibê mekamê çilo bin bê dekameşa hewşê. Hêdîka çê wexta kurik jî çav xwe ha xwe dikê. Tê digirî Wala. xwe tavêjê ber singayê û diya min jî digirî û ber xwe vedikê. Hêdîka dibê devde pişta xwe em ê çi. Wî dê pişta xwe û tên got hatin pêşiya gund re hatin bakirinê de got Emero çima te kurkê me bir. Hêdîka bavê Emer li wat vegerînî bê kûre kurkê we ya. Got kurkê we bana koma firaxa we nedikire ber pêşiya vê dergûşê de û jinê we di mal de û hûn firaxa vê dergûşê dişon. Wala ne kurkê we ye û ne tiştekî we ye birayê pîreka min e û ez ê bim. Ez ê biba ez ê bim tiştê ji we tê qebûl nekin. Ê got de her biba. û Xwedê bavê Emer ew anî cem xwe û mezin kir û zewicand û me biwara. Musulman jê re anî. Gotî ana gotiye da. Got mirado ez gunhê te nakime stikura xwe da. Te bivê herê tu cem min î min te anî min te mezin kirî tu jî weke kurekî jiyê me. Tu bivê ez ê yeke te ya fileh ênim. Gunhê te stikura te da. Û te bivê ez ê yeke misilman ji te rê. Gotiye de got wallah gotin nexeydê bi dilê te bê ez ê yeke fileh ji min re bêne. Wallah ez ê yeke te ya fileh ênim. Hêdîka çû yeke wî ya fileh anî û elhamdulillah. Sê kurê wî çêbûn û du keçê wî û aîlayî maşallah aniha ji aîlayî nevê zêdê 100 însanî ji aîlayî heye. Erê wallah û yeke wî ya fileh anî. û bavê min Emer ser wî hate kuştin. Talî awa hatin bavê min kuştin, ser wî kuştin. Gulbêja sibê re kuştin. Erê wallah. Wilo wî wextî wilo. De rehma Xwedê lê bê berê jî ew kesên Ermeniya jî Erê, ezab her kur. kesî bê. Kurmanca jî ezab xwar, kurmanc jî Erê. feqîr hatine kuştin. Erê Xwedê. De rehma lê bavê te, Xwedê emrekê dirêj bidê te ji me re xwe. Vije vatê çê, mesela min divabû ez ji devê te zanibim ka çi heye, çi nîne. Ji ber wilo em siwar ji te kirin. Haka dinya min te aciz jî kir bê qisûrê efû ke. Wala bilakis wala go ez diştexlim dibêjim bêhna min ferah dibê. Ez dixwazim biştexlim bêjim. Hineke nizanibin zarokê me zarwê zarwê me yê ehlê me zanibin kî ne qurê kê ne ji kû dê ne. Çi eşîr in bavkê wa kûjan in. Ez dixwazim bêjim. Erê ez jî Kî ji min sual bike ehle û sehla. Ji hemû kesî re ez ê bêjim. Yê ku werê bipirsê tiştê zanim ez ê bêjim. Erê û Çima nabêjim? Çima ez ê sikê xwe dihêlim? Ne carna amê min divakire min çavkeyî miç bû, min digot felekê, min digot çiya ame, digot meyzê ne li min behsê ne. Li min behsê ne rojekê û nê li ber ştexaliyê min gerihin dest we nakevin. Guhê xwe bide min. Ez zanim ev zaro guhê xwe nadine min, şikira her du kurê xwe re. Min got amo hema el te Husên min elaqê te ji wan nîne. Vêca ji min re diştexilî digot filan kes halo bû, filan kes halo bû, filan kes kurê filan kes û halo halo hemû tarîx ji min re digotin. Û bi Xwedê hemû ştexaliyê wî ketine serê min de û mane di serê min de. Û kî were biştexilê suala xwe bike tiştê ez zanim. Ez ê ji wan re bêjim, çima nabêjim? Çima ez ê wa veşêrim, veşartê hêlim? Tiştê min ho zanibe, min ho nas kê, min ho ê bêjim. Di sata te xweş, şeva te mînê xweş. Ya te jî ehle û sehla.